silav. Berf û lîlav, gul û xinav bi we re ye teşiya dengbêjiyê gav bi gav. Temaşevanên Rojava TV, hemû dem û çaxên we xweş û geş be. Teşiya dengbêjiyê destanên kurdî ji we re pêşkêş dike. Xelek bi xelek destan bi destan. Teşiya dengbêjiyê mîvanan dawet dike. Car bi car mîvanên nû, mîvanên kevn tev li hev. Bernama teşiya dengbêjiyê bi stranên dengbêjiyê pêk tê. Niha jî em vedigerin destana Memê Alan. Xeleka dudiyê ji destana Memê Alan em derbasî xeleka 28an dibin. Çanda me gelek dewlemend e. Dibê ji berê paş de geya li ser kokê xwe şîn dibe. Em jî bi çanda xwe serbilind in. Çanda me dîroka me tekez dike. Dîroka me nîşan dike. Bav û kalên me bi devkî ji nifşikî derbasî nifşikî kirin ev çanda nehiştin winda bibe. Û em jî hîro xwedî lê derdikevin bi rêya bernameya teşiya dengbêjiyê. Em dixwazin ji van nifşî tê re em çanda xwe nibikin û zelal bikin, ew nifşa xwedî lê bi derkeve, çanda me dîroka me ye, hebûn û nebûna me ye. Aniha jî em ê derbasî destana Memê Alan xeleka dudiyê ji Memê Alan bin, xeleka 28an. Mem û Zînê çawa hevdi di xew de dîtin, keçikê di pêriyan Zîn ji qesir qonaqa Celaliyan ji Kela Pûlêt dizîn û hanîn bajarê Mixriban ji Cezîra Botan hanîn bajarê Mixriban li kêlek Memê li Qesra Rengîn Birca Belek Dayra Giran kirin misafir û mêvan. Çavê xwe ji xew vekirin her di li kêlek û bogrê hebûne. Mem dibêjê tu hatî li min bûye mîvan, Zîn dibêjê tu hatiye li min bûye mîvan. Aniha jî em ê bi stran xuya bikin kî li kê bûye mîvan. Em ê bi stran werin. Zînê gulo lo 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 bro dilê milyane dilê milyane keko dilê milyane liyane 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 El te dinirem cil û doqimê te ne yê çûlik û çobana ê beg û wezîr û paşan e. Xuya ye bêliyê robîn û rûniştinê te ji sibê heya bi êvarê li ser çîçek û gûlê xaliyan e. Eyb e, şerm e, ji qehreman û padişakî wekî te re tu hir û hatî hêla heramiyê li xwînga xwezînê bûye misafir û mîvan e. Temo ho ho û do Mîr Ezîmî şan li derî hane. Xêr nexwazê bajarê Cezîrê pir in, nêher xeberê bidin Hesen û Çek û Tacîdîn hersê çêlikê şêran e. Xudanê kela pûlê qesir qonaqa Celaliyan e. Ê werin laşî te hûrkin bavên devî sîkan û çarşan e. Tema ji navî min re şerm e, eyb e, qusîrek pir giran e. Ê bi nav û deng bê ê bêjin, Zîn Egîd û Camê re dawet dike, jê vara Xwedê da masa qurmîş dike, heya sibê bi wan re dibîne kêf û zewqa nayê. Ê ez zanim ji berê poşta evo tebîeta we xurta ne we ewîla ne. Ji êvara Xwedê da înda dikevin devî kerxana û meyxana ne. Binê te hir û araqe li ku vexwarî bikuna û bihîzane, tu serxweş bûye te şaş kirî rê û yolaqê mala ne ey. Heger te şaş kirî ez ê peyokî di pêş te kim bila te vegerînê li dê û bavane li xwediyane ey. Ay de wêl wêl de wêl wêl de wêl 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 ji siltanê me kurda ra tim û tim wêl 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 wêl. Memê gulê lê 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 xwengê dilî milyone dilî milyone. Jê voro Xwedê do bes ji te re til mi dixê şûra û ûdirman e. Bi min re dibêjin Siltanê bajarê Mixribê Çeleng Mîr Meşxûl Memê Olanê Salê min çarda derim panzan e. Min xwendî ilmê Tûrî Sînan e Mishefa Rezenda Evîsta min xitim kirî Tewrat û Zabûr Ancîl û Quran e ey. Xorziyê Şêx Ehmedem Şêxê Qureyşanê Îcaqê Horûdîna Bowo Towyanê ji selseletê ewliya û pêxemberan e ey. Biraziyê Olmaz Begê me Mîr Xankan e ji Sûrekê Ristemê Zalim ji esl û neslê Kurda me. Lê xwingê ê ez zanim ji berê poşta ev tebîeta we êksika we jinan e. Binê jêvoro Xwedê do te soz dayî kijan xûrtî kijan ewîlî. Tu vê ra deketî doketî nav bax û baxçan e li serî te kombîne xûrt û ewîlê kurdan e. Jêvoro Xwedê do korî xwe bi te dike nîşî xwe bi te dikin tu hanîne distê min do kirine te lom û curm tu bi ser min do berdane ey. Ay de wêl wêl de wêl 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 ji siltanê me kurdo ra tim û tim wêl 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 wêl. Zînê gulo lo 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 biro dilî milyone dilî milyone. Di bextî te do me bes e bes e li me mexe şûra û ûdirman e bi min re dibên xotîna bajarê Cezîra Bûtan e ey. Bi min re dibên keça Mîr Zengîn e Zên Ebidîn e xayinga Mîr Ezîm e dûtmama serekê Tircara Mîr Şem û Mîr Xemgîn e dûtmama Hesen û Çek û Qere Tacidîn e. Ez xudanê 41 cariya me xudanê kemberê zêrî me de wêl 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 wêl. Memê Olan gulê lê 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 xwengê ez ji te re dibêjim viro muxribe nebû taney Were destî xwe bi destî min de bo qesra rengîn e birca belekê dayira giran e. Li ser hefta qadînan e bi 44 lingikan e lingik sada ji qurşînê kutan e 22 lingik bi pêla behrê de berdan e 22 lingik bi erdê ve girê dane. Qesra rengîn li ser heft toqan e, toqî yekê tewla necdan e, toqî dudiyê hebs û zîndan e, toqî sisiyê ciyê misafira rêwiya mîvanan e, toqî çarê ciyê xwendevana dibistan e, toqî pêncê ciyê 1500 siwarê kurdan e, serekê siwara bengîn e, Bi Memê Olan re bi Siltanê Kurdo re dil bi dil can bi can ey. Toqî şeşê ciyê dayiko pîr e, ciyê bavê kol e her di kukumê di opan e. Toqî heftê ciyê Siltanê Kurdo çeleng mîr meşxûl Memê Olan e. Xwingê ez bi te re dibêjim vira mixrib e ne bûtan e ey. Were destî xwe bi destî min de di bin qesra rengîn de derya emyan e. Fîtfîtê keleko û şextûro ururê gemyone xwengê viro nebûtane. Newê çoxê zînê dengik bi xwe xist ban joriya kir serekê joriya yek gulê yek rêhane. Êkê ji ku bibîsin navberê Muxribê û Cezîrê bi qûnaqê şeş mehane. Zîn di xwe de xerabî di cida sekinî. Memê bi dengikî bang kir, qêrnîk bi xwe xist. Deng bi ber qesro rengîn ket, got xwengê ez carek din bi te re dibêm, vi derê muxrib e, nebû tane ey. Ay de wêl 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 wêl, de wêl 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 wêl. De wê çaxê zîn li xwe xerabî. Zînê hîn bawer nekirî gi keçikê di pêrîya hanîne li kêlek Memê kirine misafir û mîvanin. Bengîn bi dengekî bilind bang kir, deng li xortê Kurda kir, bi pozê linga qimand xortê Kurdan e got rabin Memî xeyê diyê li qatê ezmê ne, li qatê heftan e. De Bengîn şelwerê sîtmanî li xwe kir, di linga re kişand cotê cîzmane. Li navê girê da qeytanê nêriz û şaman e. Qama zêvî berda kêlekê tev cotê yahûdiyan e. Li sîngî xwe bi hev xistin bişkovê çarpan e. Bi ser de li xwe kir kurik û hewran e. Kumê qulîk da serê xwe di berda şerê sirme berda ser çiftê biryane. Bi xwe re rakir hevcê darê begê remê bi danze qîtika bi çarde mûfirkane, bi guliyê keça girêdane, bi di neçelaye, bi zihêrê morê qof daxê av dane. Hat li ber derê sekinî tuq tuq li derî xist. Got kerem ke Siltanî Kurda û em bi tev di bin emr û fermanê te de ne. Memê got tiştî ji we naxwazim. Got min got ez sekim hele wîn li xweyî ne lê hûn di xew de ne. We çaxê zînê înan kir gi vira muxribe nebû tane rabû xwe çek kir dest lingê Memê got bira û qusîrê min bibûrîne got ji êvara Xwedê de ez li te dixim şûr û îdirmane. Got ev çi îş bi serî motî evo îşê cin û pêryan e. Ji berê poşto dibê serî jina, serî êksika, cayê mixirê ye tim û tim bi mij û dîman e. Mem û Zînê rabû wê çaxê textê xwe dan ber hev. Ji jor ve wek morî reş û spî xwe li hev gerandin. Ji jêr ve jî şûrê nêrizî dan ortê xwe ji jêr ve xak û biran e. Deketin şûra ken û heneka û mesqeriyan e. Memê got, Sibe do ez ê biwesînim xalê min Şêx Ehmed. Ê werê me lev du markê bi derînê nikehê me hurdiyan e. Gistîlê xwe bi hev gewirîn û ketin xewê. Dewerê keçikê di pêriya piştî têr ji xwe re sêr kirin li Hisn û Cemalê van herdiyane. Ji niva sivik ayeti xwendin hûv kirin ser çavê van mem di cida hiştin û zîn ji ra kirin vegerandin Botanê, Cezîra Botanê, Kela Pûlêt, Qesr Qonaxa Celaliyane. Bi sibê taştiya derengiyê Zîn ji xew rabû, got heva xewna şevan e. Derêkê dest çavê xwe bişû çavê xwe li gistîlkê ket, of, gistîla Memê di pêçê de ye û navî Memê tê de dînan e. Wê çaxê Zînê got va xewna xewnik rastî ye. Bornê bi Zînê dikevê, Zîn cida diqulibê, tên radikin nav cî û nivîna Saykê nexweşek ji heft sala daye bo rengî dimînê. Em ê vegerin ser Memê. Mem ji xew radibe toştiya dereng e eva ne ji adetê Memê ge Mem weqs di xew de bimînê. Mem robû li kêlek û bûgirê xwe nihêrî zîn tune ye, text tune ye. Textê sêniçkî bi çar lingika li ber sêrê zînê dibê pirepirê mîman û şemedanan tune ye. Memê Misînê Ovdozê bi dest xwe kir, çû dest çavê xwe dişû de tovê riwê do gistîlkê. Gistîlk wê çaxê tîrêj pijiqî ser çavê Memê, Memê li destê xwe nirî, li tiliyê xwe nirî, Off! Gistîlo zînê tê de ye û novî zînê kûlan e. Wê çaxê Memê got heva ne xewn e, heva rastî ye. Bornî bi Memê jî dikevê, Mem diqulibê erdê. Kef û kûpik bi bûstikê û çor tilyan e li ser dêv dimeyê. Tên Memê radikin dikin nav cû û nivîna de Memê Olan e Siltanê Kurda ye. De çiqo şêxa û alima û mula û xoca û bi sincaqa bi bêraqa gîl serî Memê kom dikin çirçirê kixata û weraqa jê re dikin. Piştî sê roj sê şeva Memê çavê xwe ji xew vekirin, nexweşiya tê de çavê xwe vekirin, got hîn 40 serî min kom bîne, hîn 40 serî min civiyane. Derdî min ne ê xoca ye, ne ê kixota ye, ne ê alim û milan e. Derdî min eşq û meraqa dila ye. Derdî min Zîna Zêdan e li bajarê Cezîra Botan. Ez pir dilşa me îro. Mîvanên min, mîvanê teşiya dengbêjiyê jî bi min re amade ne. Bi dilekî şa û bi çavekî ziya hatine bernameyê bi me re par vekin. Ew jî xwedî li çanda xwe derdikevin û dixwazin li min baş guhdar kin, dîrokê baş nas bikin. Çanda me jî dewlemend e, em pê serbilind in e. Û bi taybet destana me Memê Alan e. Û bavê Alan jî li rex min e, li kêlek û bûgirê min e îro. Ez hîn dilşa me, hîn moralê min bilind e. Memê Alan piştî ji nav cih û nivîna bi der ket û ji kesên dûr xwe re got, Nexweşiyê min, derdî min ne ê kixotayê, ne ê hicêbayê, ne ê xocayê, ne ê alim û milayê, ne ê şêxa û erebana û xelîlayê. Got derdî min eşq û meraqa dilayê. Derdî min zîna zêdan e li bajarê Cezîra Botan e. Memê xatirê xwe ji bajarê Muxribê xwest. Bajarê Muxribê bi tev li serî Memê kom bîn, li ber digerin, bi ser de digrîn û lê nedîn çare û îmkan e. Mem bezî destê bavê kal, dayika pîr û her di kukumê di apan e. Siwar bî li bûzê rewên û berê xwe da Cezîra Botan e. Aniha jî em ê bi istran xuya bikin Mem ji bajarê Muxribê bi derdikeve. Memê Alan bi derket ji nav cû nivîna. Xatirê xwe dixwaze ji bajarê Muxribê. Bajarê Muxribê bi tev li ber digerin lê nedîn çare û îmkanê bi ser de giriyane. Bezî destê bavê kal dayika pîr her du kukumê dapane. Sîwar bî li bûzî rewên ji bajarê Muxribê berî xwe didê Cezîra Bûtane. Olîm Begê ji por re bang kir Gula mem û yarim were me re Ez bi qurban were me re Tema ji berê paşta dibên xerîb e Zor û zehmet e kevir li cî xwe giran e Yarim li cî xwe giran e. Himemê go bavî kolo e destî te ramûsim agir bi dilî mi ketî. Borî minî giran e mêji di serî mi de dikelê di çavid min re derdikevin min jû dîman e ey ay de wêl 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 de wêl wêl de wêl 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 felekê neyarê sîwsizê wêl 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 wêl. Çiqas li ber Memê Olan dan Mem venegerî. Memê berê xwe da Cezîra Botan. Bozî rewên li çi û baniya dixînê, li kevr û kuçikê çolê vedipekînê. De bi şûra nêzîk e bi wexta jî dûr e. Mem bi qonaqê şeş meha rê de tê nêzîki li bajarî Cezîrê dike. De were di bajarî Cezîrê de tuhfanik heye Xwedî sihrê û falan e, vê re dibên qimsî Beku, Bekuya Ewan e. Li Remlê dixe vê re tê xuyakirin, xuya dibe Siltanê Kurda Memê Alan berî xwe dayî Cezîrê ketî pê eşq û meraqa dila xewna xwe şevan e. Qimsî Beku dibezê Keçika xwe ji xew radike şiyar dike, navî wê jî Zîn e. Got Zîna min rabe, bike û bilezîne bejn û bolavê xwe bixemlîne. Got eger tu ji min bê, Siltanê Kurdayî hatî berî xwe dayî Cezîrê, hefkî xweşik e, çeleng e, bi bajarî Cezîrê kevê, namîs di bajarî Cezîrê de namîne. Got xwe vê re bi heval ke. Vê re vegere, ger tu kanibê wî ser îstê vegerînê, bajarî Muxribê ê bi min û te bimînê, tê ji xwe re sekê yarim çi dem e, çi dewran e. De qîza qimsî ve ku ji xew şiyar bû, bejn û bolava xwe xemiland, xwe peçinî, teşt û birûş bi xwe re rakir, xwe jor va berda. De Memê Alan Digê ber ava mezin, ava Dejlê, ava Cezîrê, ovik mezin e bi du şetan e. Êkê derba sêlî din bê nizane rê û yolax delav û giçî dikiran e. Dûr xwe nihirî kes tine seh kir eyalik xelkê êksikik jinan jûr va da dikevê tê. Memê bi dengekî bang kir gulê xayingê dilî milyan e. Got li welatî me eyb e şerm e tu pirsa bike ji êksikê jinan e. Merî xerîbî kûr e tê qusûrê min bavê binî lingan e. Qîza Qumsî Beko gola Memo lê heya wê hîngê Qumsî Beko gustîl ji tiliyê Zînê bi sihrê dizî anî xistî tiliyê keçika xwe. Gola Memo. Tikê pêşkê bi rêw yûloqa bi delavûgê çîto. Vo şeş meh hene, xew bi min ne xew e, roj bi min ne roj e, şev bi min ne şev e, min ne xwarin û ne vexwarin e. Ez li bendê te me, çavê min rêya te mane. Memê gulê xwîngê derdî min besê min e, birînê min kûr e xedarî ya mane. Ogir bi dilî min ketî, mêjî di serî min de dikelê, di çavê min re derdikevin min jûdî mane. Ez ji te pirs dikim, pirsikê û dudiyan e. Ji min re bêje delov û geçîtê we di kuran e. Dîsa qîza qumsî pekû gulo mem û ezîn im. Ez kevûko per biçîn im. Eger tu îno nokê ez ê li pêş çavê te xwe bikujim li xwe xînim. Û memo temam min û te va li qesra rengîn li birca belek me soz û biryar bi hev re danî. Me gustîlkê xwe bi hev gewirî o gustîlo tey hova novî te tê do dînane. Memê Olan vegerî ilmê Tûrî Sînane. Zanî heva îşê sahrê û falane. Yanî memê zanî. Got hele vir do were înzorê ser çavê xwe rake. Înzor ji ser çavê xwe ro kir, Memê li wê nerî. Got, Tu ne xewna min û şevan e. Tu ne zîna zêdan e. Got, El poçê serî te dinirim mîman poçê devî kûzan e. Got, El eniyê te dinirim gilûk e wek petê gan e. Got, Ez Li pozî te dinirim soykê becan e, lêvê te tirimîne wek fişqê keran e, diranê te girsinê qatiran e. Sîngî te dûz e wek sêlkê cerceran e, qîtê te reş in ê komircan e. Tu ne zîna zêdan e, tu ne xewna min û şevan e. Lê bi rastî tu zîn î. Erê, tu zîn î, bes tu ne qîza Mîr Zengînî Zên Ebdîn î. Tu ne xwînga Mîr Ezîm î. Tu ne dotmama serekê ticara û bazirgana Mêrşem û Mîr Xemgînî. Tu ne dotmama Hesen û Çeko Qere Tacidînî. Tu qîza Bekoyê Ewan e. Tu hatî min bixopînê bi şûrê bi gotinê wî dernexwînî. Wê çaxê Mem ji Zînê qîza Qumsî Beko dixeyidê, ji bîr kirî gi hespî xwe kurî behrê bûzî rewan e. Xwe dide ser gulê xwînê. Gulê xwînê gulik mezin e, fere ye pînî pîrî pan e. Kûr e, di ser re meyî ye di binir re nêxuyan e. Memê hespê xwe ajût bûzî rewên ajût ser gulê xwînê debî şerpşerpê mosî ye çûlpçûlpê maran e req û beqa li serî Memê kombîn û civyan e. Bûzî rewênî jê hatiye. Mem xelas kir ji dest wan e dihêlî di re bi der xist. Bûzî rewên li ber Memê dikevê. Ji Memê hez dikê. Lê fehmê xwe oçiq e, ez çi bikim bes lovî xwe heywan e. Bi yêlî din ket, qîzo qimsî begû ji por re bang kir. Got Mem û me re du şûr min te rûne. Got Mem û me re du şûr min te rûne. Got bi rastî ez nezînim. Ez ne xewna te û şeva me. Lê ku min çare ji bavê xwe zalim nedî. Gawir e vê merhemet e vê wijdan e. Ku mem û Xwedê ke te zîn dîse û tu ji wê de viha di vir re were, min jî bavê terke û bûzî rewên gur namrê bi diporiyan e. Ez ê Xizmet te û zînê kim. Ez ê têr ji xwe re sêr kim li hisn û cemalê we herdiyan e. Heya serî xwe didim kêla kevirî axa gurnan e. Got Mem û tî derê got bavê min î zalim li pêş te ye. Got ê te bixopînê. Lê bawer meke vê re me re malan e. Tu car din venogerê li xwediya li dê û bavan e. Mem xotirê xwe jê dixwazê û derê. Derê sedikê kalikî bi rî spî kûpol bi dest wê sekinî li devî rê. Ji dûri de lê nerî fûtik şêxo li sêrî ye, borik rûyî bi çengê vane. Meşlehek kesk bi ser xwe de berdayî, çorûx di linga de ye, gopal bi dest de ye, tizbîkê di isti de ye bi 1001 tenan e. Î dixwînê pitpitê lêvan e. Mem gêj tengê go biraze tu ku de derê? Memo go şevî çî di xewnê de min bavê te dî. Ji berê poşta ez û bavê te bi hevdu re bira ne. Bi min re go hoj Memê hebe Memî hatî welatî we. Hoj Memê hebe Memê vegerîne mala ne. Li Memê bibe xwedî û vegerîne mala ne. Memê zonî qumsî vekuwe. Mem ber vê çû li ser bûzê rewêne dest avêt tizbiyo kişand û qetand. Tene li erdê ve pekîn xaxar tena kir bozî rewên li orta qumsî beko xist qumsî beko di sê mitra pekand di sê gava pekand û berê xwe da Cezîra Botanê. Piştî Mem ji qumsî beko bi dûr dikeve lê qumsî beko radibê bane li erdê dikeve. Nema ji pê Memê biqetê û vegerê. Li pê Memê derê. Yekê çawa Memê ji rê bêxînê û Memê bixopînê û nêlibê Mem bi Zînê gînê. Qumsî Beko li pê Memê dimînê. Mem derê digê bajarê Cezîrê. Piştî qonaxê şeş meha digê bajarê Cezîrê. Rastî bazarê tê. Bazara dewêre hespaye, nejdaye, qatira û bergîraye. Gavê mem bi wir dikeve yek di wa bajarî de heye bi nav û deng e, bi sir û hêbet e. Heme hesaba ji wir re dikin. Navî wî Bûz Ebenî ye. Bûz Ebenî ji dûriva li Memê mêze dike. Va şexsa, va hisn û cemala, va hespa cara bi va welatî neketî. Ne hesp û ne xwedî hespê bi vê xweşikbînê, bi va çelengbînê cara kesî nedîtiye û ne wî dîtiye. Demem nêzîk li bazarê dike çiqas ticar û bazirgan hene hemû li serî Memê dicivin û kom dibin. Hew dibê va hespa bi çiqasî ye, hew dibê va hespa bi çiqasî ye, Mem nika yaqê xwe ji dest van xelas ke. Yew dibê va hespa ne li firotan e, ez nehatime hespê xwe bifiroşim. De gavê Boz Ebenî ji wê vatê qêrikê li wan dî dinê, ewna ji ser Memê vedikişin. Boz Ebenî Memê didê hêlikî, dibê bêlî ye tu siltanik e, tu padişak e, tu begik e, tu wezîrik e. Tu kî ye? Tu ji ku va va welatî ketiye? Tu ji ku tê, di ku va derê? Mem jê re xuya dike dibê ez siltanê bajarê Mixribê me, ez Memê Alan im, ez ketime pê eşq û meraqa dila xewna xwe şevan e. Dibê ez ji te dixwazim vir bajarê Cezîrê ye, tê min bi qesr û qonaqê Gicelolî ya gînê. Bûz Ebenî jê re bajarê wezîrê Cizîrê xuya dike, dibê vira Mehelê Mencûsîya ye, vira mehelê Yahûdîya ye. Mehel bi mehel jê re xuya dike va bajara her hêlek bi navikî ye. De wê çaxê mem li pê Bûz Ebenî, derê Bûz Ebenî dibê li ber qesir qonaqa Celûlîyan disekinînê. Dibê ho hevo qesir qonaqa Celûlîya ye. Û bûz ebenî lê dixe derê. Û dibê mala min filan cî ye, el filan cî me. Çi bi te gerek e, çi xwestek te heye, ez di bin emr û fermanê te de me. Mem li ber devî qesir qonaqê dimînê, balê xwe didê Xanîkî li ser hev e, qesir qonaqa Celoliyan e, kela Pûlêt e, hewşik fere mezin e, şînê Şimlikê û Didyan e. Mem sekinî li ser hespê hişk bî, ne kes bi derket û ne kesî got tu kî ye û ne çavê kesî lê ket. Mem li ber wê tavê, li ber wê rûê bi hespî xwe ve sekiniye, lê hal ne di wî de ma û ne di bûzê rewên de ma. Ma em wê çaxê li xwe xerabî, ji xwe xeyidî. Got ma niha çi bi serî matî. Min şûrê bavê xwe guhdar nekir, gotinê bavê min bi min re kirine, got mem û yar im, xerîbin zor û zehmet e. Kevir li ciyê xwe giran e. Got bi rastî têrî kevir li ciyê xwe giran e. Kî zanê e kî me û kî zanê e çi dixwazim xwestekê min çi ye. De wê çaxê bûzî rewên. Bi Memê hoy dibê, bi Memê dihesê. Bozî rewên di hundirî xwe de dişewitê ber Memê dikevê. Gê hêrnîkê bi xwe dixînê, ji wecê Memê re wa hêrnê bi xwe dixînê deng bi ber ezmên dikevê, deng bi ber ço û boniyo dikevê. Erd dihejê dihezê. De were Hesen û Çekû û Qere Tocidîn hersê biroyê hev ne, di kelo pûlê do ne, sifre donînê êkê bixwin porîk none. De bi hevdu re dibên toliyo dinê axir zeman e. Herdî dihezê dinêkê xera bibê. Lê nizanin evo dengê bûzê rewêne gi deng doyî dinyayê deng bi ber zikî çawbaniyo xistiye. Wê çaxê yek dibê ez derkevim dervo hele çi dibê? Yek ji wan derdikeve çav li Memê dikevin û bo sîwarekî di devî gedûkê de devî derî de sekiniye. Hespikî di bin doyê hisn û cemolê vî şexsî vî û hespî vî di dînê gî do tine ye. Ev çi kes e, evo melûke ji jûr vo do ketî. Wê çaxê hersê biro li ser sifrê radibin û ber Memê tên. Em ê di vir de bi dawî bikin. Destana Memê bi dirêjî ye. Bû du xelek bi dawî nebû. Xelekê sisiyê ê bi dawî bibe û bi me re bin heya heftê tê bi xelekek din em bi we re ne ji teşiya dengbêjiyê. Thank you.